Silav. Silav ji filmsazan bo hemî bîner û temaşevanên me. Careka dî em di layveka dî dayne ku em behsa sînemayê û girîngiya sînemayê bikin. Spas bo filmsazan, spas bo hevalan ku evroke ev delî vedaye me ku em pitir behsê jinê bikin. Helbet nabîtin tenê hûn mêr behsa jina bikin, gereke em jî bêne meydanê û bêjîn em hene. Geleka behsê jinayê dikirî di pertûka da wan û wan wan behsê kirî, lê belê em bêjîn em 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 îro em hene û em behsa sînema Kurdî dikin, behsê pêgehê jinê dikin, girîngiya jinê di sînema Kurdî de bi hêzkirina pêgehê jinê an hebûna jinê bû hêzkirina sînema Kurdî. Helbet wekî em hemî dizanîn hevalan çawa em xaniyekî ava keyn bi nexşeya wê dest pê dikeyn, wekî nexşekê danîn paşî ava keyn. Çîrok jî wesa ye bo filmî, wekî em hemî agadar. Eger xwe çîrokek nebîtin film dê ser çi hête avakirin. Nivêskar û xudanên xeyala û rewşenbîr gerek in bo avakirina wan çîroka û lêkolînên wan çîroka û dîrokê û zimanzan lazim in ji bo ku ew sînema, ew peyvê têne gotin, ew wêneyê têne nîşadan bi rengekî ji renga ji layekî gelekê siruştî û yê zanistî ve bin. Helbet têgihiştina jinê çunku sînema xwedîka gelan e û xwedîkeke ji civakê, rolê jinê civakê de her dem girîng e çunku ji wê dibin ê mamosta jî ê serkirde jî û perwerda bersîngê dayikekê ne ew mirov hemî. Ji ber hindê gelek girîng e ew reng vedane, ew nîşadana civakê bi riya hunerê sînemayê, bi riya wan çîroka û nivêsîna. Helbet me nivêserê gelekê hêjayê tey. Êk ji wana ev e mêvana me ye, Dilşa Yûsif. Ez bawer dikim çar parçeyê Kurdistanê te diniyasin. Dilşa tu bi xêr hatî. Gelekî spas Viyan can, gelekî spas ji bo we, bo vê bername hêja û bi taybet ez gelekî kêfxweş im ku ez îşev bi te re vê guftûgoyê dikim. Gelekî spas ji bo pêvandariya. Qurbana te Dilşa. Kêm mileta, kêm welata mirovên hinde hêjayên weke te û wekî hevalên te yên nivêskar, yê rewşenbîr, yê ku civakê têdigehin û hest pê dikin û dinivêsin, helbet sînema pêwîstî we ye. Pêwîst e ku ew wêneyên hîn ji wê civakê diînine derê bi nivêsînên xwe wê rewşenbîriyê, wê lêkolînê û wî zimanî, helbet zimanê paqij gerek e. Sînema gelek pêdivî hewa ye. Ji ber hindê me ev şeve wekî filmsazan tu mêvan kirî, bi şanaziyek gelek mezin ve bi spasî ve ku te qebîl kir. Tu bû me behsê ka te çi dixwazî behsê wê bikey. Helbet mijara te daxwaz kirî ku serbaxivî bi hêzkirina sînemaya di pêgehê jinê de an bi rolê jinê û ev e gelek gelek babetekê mezin e, gelek gelek babetekê giring e. Helbet em hemî dizanîn sînema ji hebûna wê ji kevin de û heta niha rolekê hindê girîng nedaye jinê ji bilî bi kar înana wek karakter. Lê belê ji bîr kiriye ku ew avaker û raf dahênera newên û rengên jiyanê û guhorîna ye û ew perwerdkar e û mirova jî perwerde diketin. Êdî nûke helbet em hemî dizanîn ku jiyan bi rengekî hate guhartin, modelekî hate guhartin, nasnama jinê pitir tête diyarkirin û di warê sînemayê jî de jin rolê xwe dibînît, rolê xwe dibînît wekî xwedana film, wekî berhemhêner, wekî derhêner, wekî çîrok, wekî ne tenê bû karaktera listikvaniyê tenê, belku ew jî zor hunerekê giring û zehmet e listikvanî, lê belê rolên dî jî êdî jin dibînîtin, gorîneka dibîtin. Ez hez dikim ser hindê baxivîn, tu çi dibêjî bû ji xwe wî babetî, yanî giringiya rolê jinê bû hêzkirina sînema Kurdî. Em behsê filmê Kurdî û sînema Kurdî bikin. Bi rastî yanî ev babet ji bo min mijûl dike. Yanî ev demeke ku hemû jiyana min mijûl dike mesela jina lê bi taybetî vê dema taliyê ku ez hindekî bala xwe didim li sînema Kurdî ku li pêş dikeve. Mirov gelek aliyan dikare bibîne. Kêm û hêz. Yani aliyên kêmbûn û aliyê ku bihêz dibe mirov kare berçav bike bibîne û gelek jî ez bi hûrî li ser sekinî min hindek drama kurdî, sînema kurdî ez bêjim filmê kurdî min xwest ez bizanim ka çawa pêş ve diçe sînema kurdî li ser çi bingehê xwe ava dike. Yanî berî her tiştekî divê ku wekî kesekî ku mijûl dibe bi pirsgirêkên civakî wekî nivîskar astek min î bînînê din jî heye hîna ji wê dûrtir ka ev dozên ku fîlm û dramayên kurdî li ser kar dikin çawa ye, berev ku diçe, çend li ser çi li ser çi bingehekî xwe ava dike. Yanî bo min van xalana girîng in. Muhtaca ez lê dinerim ez dibînim ku anhayê sînema kurdî bi rastî yanî gavekî heta radeyekê avêtiye lê hîna em nikarin wilo bi hêz behsa sînema kurdî bikin. Em nikarin bêjin ku sînema kurdî derketiye ortê û bûye sînemayê ku cihê xwe girtiye û çûye festîvalên cîhanê û xelat girtinin û ne yek û ne du ne sê. Yanî em dibînin ev hîna lawaz e. Hîna ku sînema me cihê xwe digire û li pêş dikeve çi kêmasiyê xwe heye? Li ser çi em ê rawestin ji bo ku em wê bihêz bikin? Belê. Xala herî girîng ku ez dixwazim îro li ser bisekinim ew e ku civak û jin wekî endamekî herî girîng ê vê civakê wê çawa ciyê xwe di sînema kurdî de bibînin, wê çawa pêgeha xwe bihêz bikin ku bikar bi sînema kurdî li ser bingehekî dirûst ava bibe. Li ser vê esasî min xwest îro em guftugoya xwe bikin. Eger em hinekî Viyan Can tu jî sînemakareke gelek xebatên giring tu dike û tu dişopîne, tu dibîne û belkî tu ji min bêtir xema wê dibîne ku çendî wexta ge hûn niha halê hazir kar li ser filmekî dikin biçûk yan mezin hûn çend zehmetiyê dibînin ji bo ku hûn digerin ka ez ê çawa dozek ji dozên jinê bînim ziman di vî fîlmî de. Jina Kurd me Ez ê çawa akterek jin ku karibe vî yanî rola xwe baş bibîne ew tiştê ez dixwazim ew peyama ez dixwazim wê çend bikaribe bigihîne bîneran di riya vî fîlmî de. Ez ê wek jin tu ku tu derhênerî Ka çend tu dikarî ew hemû emrazên pêwîst ku tu filmekî bihêz çê bike tu dikarî bi dest bixîne. Çend ew civaka me piştgîr e bo te û hê û ew dam û dezgehên ku li ser kulturê kar dikin çend cih danên sînema û danên jinê di nav sînema kurdî de mebesta min hemû huner e, hemû aliyê kultur û hunerê û bi taybet sînema. Yanî wexta ge em tên ser van xala em ê bibînin ku sînema kurdî anha gelek pêdiviyê xwe henin ji bo ku karibe hem kar li ser çîrokên jina bike di hundirê civaka me de ku çendîn çîrokên girîng hene ku em li ser kar bikin ji bo ku em wan çareser bikin di rêya sînema re û sînema çend emrazekî girîng e ji bo ku em van pirsgirêkan çareser bikin. Hûn bawer bikin ku anha di nerîna min de tu hunerek nikare xwe bigihîne wê astê ku dema çîrokek dibe fîlm dîrekt xwe digihîne bînerên xwe bi zimanekî paraw, bi wêneyên paraw, bi şeklekî ku yanî hunera sînema tê de bi temamî hatibe pêkanîn wê çend giring be ku xwe bigihîne bînerên xwe. Wê çend guherîna çêkir civakê de û çend karîger bi. Îca wexta em vedigerin ser filmên heta niha hatinen çêkirin, ez hest dikim ku gelek kêmasî tê de henin, hîna destê xwe dananînin ser birîna birînên gelek birînên civaka me ku heye û bi taybet pirsgirêkên jinê di hundirê civaka kurd de. Îcar anha em bi vê rewşa ku heyî di sînema kurdî de em hemî jê nerazî nin. Baş e em ê çawa wê çareser bikin? Wê çawa bi awayekî tokme bi her awayî. Kurd li ser vê xalê rawestin. Derhênerên Kurd, sînemagerên Kurd bi her awayî wê çawa li ser vê pêgeha ku em îro behs dikin pêgeha jinê û civaka me di hundirê civaka me de jin di hundirê civaka me de wekî beşekî girîng jê wê çawa bi her awayî rola wê bê bihêzkirin. Min bala xwe dayê ji bo ku hûn fîlmekî biçûk çend deqeya çêdikin hûn digerin li jinekê hûn nabînin. Jineke Kurd ku karibe xweşik zimanê Kurdî biaxive û karibe kultura Kurdî bîne yanî di di tevgera xwe de bîne holê bîne ber ekranê nîne yanî tiştekî zehmet e. Min çend film dîtin ku hûn digerin li li jinên ên Faris yan ên Tirk yan kesên miletên din ji bo ku rol bibînin di fîlma de. Veya tê çi wateyê? Ji ber ku hûn digerin, hûn jinên Kurd ê ku hat neha yanî ê ku hatine perwerdekirin, hatine amadekirin ji bo vî karî, ê ku ruhê wan azadî tê de heye karin livekî livekî ciwan bidin diyarkirin di hundirê filmê we de ku karibin peyama we bigihînin wekî derêner. Di vê pirsgirêkê de pêwîst dike em li ser rawestin. Çima nînin? Ev e vedigere ser kuraniya civakê. Di nav civaka Kurda de Hîna sînema wekî hunerekî hunerekî giring tirs li ser heye. Yani wexta xelk dibînin sînema xelas dikeve bara wan de ku sînema ê ku jina ku rol bibîne di wir de belkî navdengekî ne baş bi dû wê xînin. Ji ber ku sînema her tevgerekî tê de dîrekt xwe digihîne bînerên xwe û dikare wî yanî ji bîner re karîgeriyekî dîrekt bike. Îja çi jin be çi zilam be ez behsa nakim yanî behsa rol dikim. Behsa mîmîka mîmîkên însan e yanî ew ew tevgerên liv û tevgerên mirovî ê laş çawaniya gihandina wan ê peyamên ku giring dike di hundirê her wêneyekê de ku pêşkêş dike bîne ser ziman û pêşkêş bike yanî ji bîner re. Em dibînin ku Tirsekî mezin heye li cem jina Kurd newêrê nêzîkî sînema bibe. Heta tiştên ku herî girîng bin ji wê re ê ku yanî filmên ku çareseriya pirsgirêkên wê dike, ê pirsgirêkên ku ku jina Kurd jê dinalîne di nav civaka me de. Em dibînin ku jin bi tirs e here rol bibîne û wan bi xwe wan pirsgirêkên xwe bîne ziman di riya sînema re. Ev pirsgirêkekî gelekî mezin e û heta ez hez dikim ku tu jî ji tecrûbeyên xwe ê ku em bêjin ku zehmetiyê te te dîtiye di vê derbarê de jî wekî nimûne bîne ser ziman. Gelo hîç ew ê te yanî nerîna te çawa ye di vê derbarê de? Ez spas cana min ezîza min min helbet def min çica cudahî nîne navbeyna jin û zelama ji ber hindê hevalên min gelek ê sînemakar jî ê hevalên dî jî hez sînemayê dikin zelam bûne min gelek cara ew çîroke digotin ew ew qewmîne digotin min digot xwezî bibîte film hatina min û destpêkirina sînemayê camêra çûn û ji xwe re kire film navek dana ser. Her mêreke rolê diketin ku yê ji derve hatî û dixwazî filmekî biket û ew arîşeyê tên ew ê tu jê dibêjî û ew ê min bi wan digotin û wan dev xwe nivêsayîn û helgirtîn hindek rîdanê ku bikenîne helbet me diviya bikeyne filmek ew jî bû film ew jî çû di filmê wan de. Ji ber ku şiyanê wa hebûn, hevdu qebîl dikirin, şiyan riya para wergirtinê hebû, riya belavkirinê hebû, riya wergirtinê vîzan bû, karakter û ekterên xwe hebû, vêrê wêre helbet taqeta min ew tişte nebû, lê belê taqeta min, min jî taqeta min jî hêza xwe ceriband. Baş bizanin ku em em hêza me jina zor zor e helbet em hemî dizanîn û em kar bînîn. Rast em em me hêza hey, hêza me hêzek mezin e lê belê Ege em kar neyînin zehmet e. Ew neşiyan ku wan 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 jina bînin yê ku ez şiyan bînim bo filmê xwe de her li vê deverê. Ew nuke jî a me kurte filmek çêkiriye hemî bi xwebexşî û hemî hatin digel me xwebexş ew parekî giran jî naçine li gel wan ew xudan pare. Wan zalaman ê ku navê wan derhênerî çûye û ê ku xelatî jî wergirtine. Eve jî hêzek e. Hêza civaka me heye ku rê dene jinê. Layenê pozîtîvê eşîrgerî heye tu zanî. Yanî min gelek cara gotiye û dê bêjim malbat bi zarû jin ve hemî hatin gel min film kî ku xewana xeyalê wan de nebû rojekê filmekî her nedîtine nedîtin film yanî jiyana wan film nebûne bes ji ber ku jinek berwarî ye û ez çime nav berwarî ya wî gundekî li wê dirê pêwîstiyê min pê ye çawa min pirsyar kir hatin. Êkî gote yê dî û hatin û harîkariya min kê çawa em harî te nekî ew yekiya duwê rêza heyî civaka me eger min li berê xwe de tê hindekî cuda ye ji civakê dewrûberê me rêzeka taybet a bo jinê heyî. Dema filmên biyanî hatin ser Kurdan e lê belê biyanî hatin şerîkatê biyanî hatin da filmî çêken. Ji xwe ez jinek bûm rêvebera karên wan ji ber ku asankarî bû wergirtinê îqamê bû dîtina ciha bû wergirtina îcazê û kaxezekê bû geriyanê bawerke gelek asantir bû ku mêrek çiba. Belkî mêrek da deh car jî ema jinê wextê em hîngê vê dihûkê ez nûke dihûkê me em li pasa siyar dibûn mêra cihê xwe dida me. Gencatiya xwe de min min jî di lingê teyn ez ne ebayê rast serê min daken û ne jî cihê xwe biden min. Yanî lê belê dibêjin wa me qedrê te girt. Ew layenê pozîtîf yê geşbîn yê wê civakê yê ciwan eger mirov bi kar bînî mirov ser dikevî. Ta radeyekê yanî miletê me zor gunah e. Zor em neşên lûme keyn bêjî nahêlin kî çawan bihête filmî de. Çiku wê bi xwe an wê bi xwe wê dayikê film nedîte. Sînema nebûwe li bajarê me. Yanî herdem em ne azad bûyne. Yanî dagîrker çira nayê sînema û hunera bû me biketin. Belku em zanîn ew çi çêdiketin. Ya giring ew e ku a niha em berê xwe deynê ku ev arîşê tu jê dibê 100% rast in. Lê belê eger tiştekî ez hez dikim layenê daymen geşbîn ez bêjim ji ber ku mijar ya te ye helbet semînar ya te ye lê me ya guriya me keyne minaqişe ji ber ku eger êkê futbolê zîrek bîtin dê bêjin Kurd bîtin dê bin yan ji Iraq yan ji Îran yan ji Tirkiye yan ji Sûriye yanî lê belê sînemakar bi navê Kurdistanê sînemakar e. Filmê wî bi navê Kurdistanê yê çîtin, filmê wê bi navê Kurdistanê yê çît. Ev e layenekê baş. Ya dî ew e ku em wekî sînemakarê di Kurdiyê çiyan ji sinûra rakeyn. Eger tu berê xwe de sînema Kurdî her çar parçeyê Kurdistanê pêk ve kar dikin. Hemî filmêt min çêkirîn, hevalêt min çêkirîn, em hîç sinûra nas nakeyn. Yanî hunerekê gele mezin e û em ê çiyan ta radeyekî xwe pê ve bigirîn. Wekî dûz yê lewa pisyara min ew bû rastî bû te Dilşa giyan. Min gotî dabêjim te ka giringiya netewî, netewa Kurd sînemayê de tu çawa dibînî? Ya ji bo vê pirsgirêkê ez dibêjim ku sînema kare rolekî gelekî mezin bibîne ji bo veguhezîna pirsgirêkên doza netewî ya gelê Kurd ji bo cîhanê. Binerin ez hemû cara ez li meselên ên qirkirinên ku Yahûdî tê re derbas bûn ez tînim ser ziman çendî girîng in ku ev mileta ev çend bi dehê salayê xebat li ser vê qirkirina xwe kirin û heta niha filmên ku li ser doza wan tê çêkirin yanî hiştin ku dinya hemî bizane bê çi bi serê Yahûdiyan hatiye. Çend zehmetî dîtin heta karîn bibin dewletekî wiha bihêz. Em ew qas qirkirin li ser Kurda hatî çêkirin. Ew qasî em miletê me li her çar parçeyê Kurdistanê dibin gelekî gelek zehmetiyan derbas dibin, qirkirin, di zindan tujîne li Tirkiye, li Îranê mirovên me gelek bi asanî rojane tê ber çavê xelkê tên daliqandin. Jinên me bi navê terorê di hundirê zindanan de ne, nivîskarên me di zindanan de nin. Êrîş tên li ser xaka me bi asanî karin bên xaka me dagîr bikin û jiyana me û aştiya me têk bibin. Evana jinê me sebî dikin, karin bi asanî me bifiroşin û bikirin. Evana hemî di hundirê netewa me de cem ti netew a bi vî şeklî kûr netewek neketiye ber qirkirinê û îşkencedanê û tunekirinê. Wekî ku Kurd muerez bûne jê. We demê gelek pirsgirêkên me henin ku em di riya sînema re em bigihînin veguhezînin ji cîhanê re. Di riya festîvalan re niha çendeha film çêbûne bêguman lê belê divê ku dezgehên taybet bên çêkirin di nav Kurda de ku hikûmetên Kurd û kesên ku zengînên Kurda, biznismanên Kurda karê wateya girîng ya karê weberhênana fîlman nas bikin. Yanî bibin fînansvanê ê fîlman û ji xwe re bikin karekî herî girîng dibe ya hem ji aliyekî de wê rastmalê xwe li pêş xin ji aliyekî de wê doza xwe bigihînin cîhanê ev e karekî hindik nîne. Ji bo wê dam û dezgehên ê ku li ser sînema kar dikin û divê bên avakirin bi taybet li ser vê xalê rawestin ku karibin doza Kurd bigihînin cîhanê û lobiyan çêbikin. Niha Kurdê me yî derve dixwazin dest pê kirinin dixwazin wek çawa lobiya çêkin li diasporayê. Okey wel xebatekî girîng e heger bi cidî Kurd li ser wê xebat bikin. Aynen wiha divê ku em lobiyê ê festîvalên hemû ku sînema ku li dinyayê çêdibe em bikaribin filmên ku doza Kurd esas digirin bibin wan festîvalan. Dizanî wê çendî girîng be ji bo me. Wê çendî bala dinyayê bikişîne li ser doza me. Û anha wextekî herî girîng e û pêdivî ye ku vî kara bi cidî bê kirin. Lewma ez girîngiyê didim ev xebata ku niha li Silêmaniyê tê kirin ku komelek hevalên me yê ku sînemagerên xebatê li ser dikin bi spasî ez herdem piştgîrê wan im. Bi taybet wek niha ev xebata Tollywood ku niha dest pê kiriye. Lê min çi qasî ez hez dikim ku ev xebata berfirehtir bibe, bibe Kurd û çima ku em li ser vê xebat nekin zêdetir ji her kesê Kurdistanê hêzek derbikeve, dezgehên mezin derbikevin ku hem civaka me amade bikin ji aliyekê de wan aşna bikin ku sînema kurdî êdî heye û dikare şoreşekê çêbike di gihandina ew peyama xwe de ku ji civakê vegerîne civakê ema bi awayekî çêkirî, bi awayekî hunerî û bi zanebûn yanî çawa bikaribe civaka me rêk bixîne. Wekî destpêkê de me got ku hemû aliyên civakê bigire dest û hemû pirsgirêkên wê taybet kadran amade bike ê ku rol dibînin çi jin çi zilam em muhtacî her du aliyan in lê bi taybetî jin yanî divê ku akademîstên jin derbikevin ê ku hem karin binivîsînin hem karin li pişt kamera rawestin hem dikarin karê derhêniyerê derhuneriyê bikin ji bo fîlm û her wiha hemû ew karên din ê ku pêwîst in ji bo ku tu fîlmekî dirûst bike çêbibe. Karê perwerdehiyê yanî çawa bêjim dezgehekî dezgehên gelek dezgeh di nav hev de hemû bi armanca ku sînema kurdî bê dirûstkirin bi awayekî hem zana hem bi awayekî bi armanc. Ez dixwazim ku li ser wê rawestim. Çendî girîng e ku em bi plan li ser vê meseleyê rawestin ji niha pê ve. Tu gelek gelek rast dibêjî helbet. Ya girîng ew e ku vê gavê helbet tu zanî ku modela jiyan û xebatê hate guhartin, taybet piştî koronayê. Ji xwe berî koronayê jî holê sînemayê kêm bibûn. Her yekî televîzyonek mezin bi riya înternetê û şerîkatê esmanî vebûniyê. Tu bûye endam, tu parê xwe didî, tu bi sedan film ber destê te ne, tu dê jê girî yanî. Hindekî wext bû xelkî lazim bû heta biçine sînemayê û biliyetê bikirin û biçine jûr ve. Êdî mesela koronayê jî hat zêdetir holê sînemayê vala bûn. Ez gelek cara dibêjime hevala ku anha ev modela nû ya jiyanê ya ku li esmana em şeyn şerîkatê xwe yê sînemayî vekeyn û en Kurdên me bibine endam tê de bi sedan şeyn filma bibînin firsetek e. Firseteke gereke serşûl keyn çiku gencên me geleka xwe fêr kiriye. Bo nimûne sala par li Swêdê yekemîn ekterê salê Amed kurkekê me yê Kurd e. Xelat wergirt. Her çend roja berî roja ku Yilmaz Guney em bêjîne roja sînema Kurdî nehî neh ku li Sileymanî hevalêt me ew roj pîroz kir pê bû nemiriya Yilmaz Guney mezinatiya wî wê rojê biryar da ku bîte roja sînema Kurdî ku tu namirî tu her demî hey û em hemî li şûpa te ne. Wê gavê min jî deskê gula bir bû Amedî li Stockholmê. Kurek Kurdeke û hez ket gel Kurda kar ket. Yanî rast e me dezgahên mezin nînin, me dibistanên mezin nînin ji ber ku hindek cara me hindek çit fertirê dîtîn ji wê. Lê belê li dinyayê anihet belav in kiç û kurêt me akademî dezgahên mezin de dixwînin pêş dikevin û dibên ez Kurd im. Û hewl didin filmê Kurdî çêkin. Ev e yanî ya ji min ve firseteke geleka mezin e bo me Kurda ku êdî bi vê rêkê em Sinûra jî nas nakeyn, çi sinûra, dagîrkerî jî nas nakeyn. Xwe mestir dibînî ji hemî hizb û siyasiya jî helbet wekî sînema, wekî xwedîka gelan, xwedîka miletê me. Û lewa jî tu rast dibêjî yanî ez dibêjim, ez jî dibêjim sînema bo Kurda şoreş û hebûn e, gelek ca min ew gotî yanî bo me girîngiya wê gelek gelek e helbet. Êdî ew welatê ku bûyne welat û dewlet hinde sal e Neşiyane hindekê teyn deverê de neşiyane wan xelata ben yê ku filmên Kurdî birîn. Wan karaktera dirist ken yê ku filmê Kurdî dirist kirîn rastî. Êdî welatê me jî bi çar werzên xwe ve stûdyoya sînemayî ye. Dastanên me jî dastanên gelekên mezin in, çîrokên me helbet xelkekî heye ku yê ji çîroka xilas bûy. Êdî ji ber hindê niza ez hindekî pozîtîf berê xwe demê ez nizanim ka tu çawa dibînî ka Nivêsînên we em hez dikeyn rastî êdî bikevine ber destê derhênera. Êdî çîrokên we bihên û bibine film. Ka çi bête kirin baş e bo vê çendê? Yanî wek min got ku wexta ge dezgeh derkevin Wan ew kesên ku te behs kir niha li Ewropa henin akademîstin dixwazin ku yanî em dixwazin ku wan bi kar bînin vana wê wiha li belavbûyî bi nerîna min çi nîbê. Yani wê tu sînemakî bi hêz dernekeve ortê. Dema ku em wan hemû di nav dezgehên ku li Kurdistanê bên avakirin û wan kom bikin di nav de û wan bi kar bînin hêza wan. Heger wiha belave bin yani wê tu hunerekî girîng dernekeve ortê. Nivîskar jî bi nerîna min yani wê nivîskarên ku taybet ji bo film, ji bo ku sînaryo ji bo filma binivîsînin ew ê dernekevin holê bihêz eger ew dezgehanî ku em behs dikin ew dezgehên bihêz dernekevin ku sînema nan nede kesên ku tê de kar dikin. Ew sînema ku li ser çend kesên grûpên ku xwebexş birêve biçin ew ê tu ew wekî yanî wekî pêwîst ew sînema ku ez behs dikim wê çawa bi dizanî yani hûn dibînin mesela Netflix ji du kesa dest pê kir bi xebatekî hindik hêdî hêdî hûn dibînin niha dinya dagir kiriye her kesek rûmet dibîne ji xwe re ku dema filmekî wî bê qebûlkirin di Netflix de. Çima em yanî dezgehên bi vî şeklî hin em nikarin belkî em zû zû nikarin xwe bigihînin wê astê. Lê heger ez bêjim ku dezgehek bikî bo bazarkirina yanî bo teşwîqa film li Kurdistanê û her wiha televîzyonên Kurdî û sînemayên Kurdî li hemû bajarên Kurdistanê li pêş bikevin û bihêlin ku yanî bala xelkê bikişînin ser xwe, ew filmê ku em behs dikin hem fînansekî gelekî mezin û budçeyekî mezin jê re dibe, hem bi awayekî akademîk gereke bên birêvebirin. Di astekî bilind de ew ê. Wê çaxê ke film derkeve ortê xelk guhdar kin û bikirin û bazara wî derbikeve ortê, ew ê nivîskarên xwe jî pêş kevin û hemû aliyên din ê teknîka film jî wê pêş bikevin. Lê ez dixwazim ku tu xweşbîn î, tu pozîtîf difikiri, tu di nav xebatê de yî, tu hewl didi ku tu û gelek hevalên me ku di vê derbarê de kar dikin, hûn hewl didin ku tiştekî bikin. Lê gelo hûn ji hewldanên xwe razî ne? Gelo awatê te ji wiqas in? Ez wê pirsê dikim, ez bawer dikim ku awatê te gelekî mezintir e. Awatê hemû hevalên me ku di barê sînema de difikirin, hez dikin ku filmekî ew hemû zexma xwe ku pêwîst dike ji hêla teknîkî ve, ji hêla sînaryo ve, ji hêla yanî hunerî ve bigihê bigihê bînera. Tu çi dibêjî? Ew bi wan filmên biçûk Rastî jî ez bi xwe gelek cara yanî ez çika hewldanê gelekî mezin dema li Başûr hindekî azadî hebû me qesta Başûr kir em hatîn me bû 15 sala me çend hevala 5 roja li Hevlêrê em kom dibûyn li gelek û me bû 15 sala plan dana. Plana me nehate xwendin. Me gele hewl da, yek sal em bi dîv ve bûyn. Plana me her ew erdê ku me digehandê ku em bişên vê planê çêkin wekî Enstîtuyeka Filmên Kurdî ne çêbû. Lê belê hewldan jiyan hedef min. Sanî nizanim. A niha ez bêjim bû çêkirina platformekê ku hemî Kurdên belavên dinyayê ê ku hez diket bixe dest filmê Kurdî. Derhênerê me hemî naşînin lê belê gelek bi hîviyatiyekê çêbûyî di nav wan de. Bêjê filmê xwe bişîne em ê kom bikîn da bizanîn me çend hene platforma xwe bideyne şûlî dibêjin Kurd naberê xwe dene filmê. Babu vê biryarê nede. Ma eger te baxçekî nebî tu neşê bêjî kes naşte baxçe. Ka dê çêke baxçekî? Ma stirî bin kes naşte nav de. Bike gul û giya. Ka dê xeyçin an ne. Eger vê gereka min mehela min e ku bêjin dikanekî nebîtin ma ez ê çim ya nêzîktirîn ka kîşkî ez ê çim wêrê temata kirim bacana kirim. Ez vê nimûnê dînim bo hevalê dixwe dibêjim ka da em çêkîn ka da em filmên baş kom keyn belkî derhênerek nedet yê dî bide filmê xwe û film filmê derhêneran e ne yê şerîkatan e. Mişkîla me ew e ku hedan ke me şerîkatê belavkirina filman nînin. Yani ew şerîkatê biyaniyê Fransiyê Îtalî yê hatîn Kurdistanê filmê çêkîn me yê harî kirî. Bo nimûne di wêrê de min hewl da gencê me fêr bibin. Her kumekê ewana kumê dixwe înan helbet ê mîkyajê cida ê dîzaynê cida her kumekê gencek dû da demel gel kiç û kur. Yela kar bikin fêr bibin. Li gel wan kar bikin wekî xwebexşî ji bîne mişkîle ji ber ku fêr bibin. Dibîte medrese. Kî dê bû avîzekê çêketin û biçine Îtalya dewrekê bibîn hema ev e filme û dewreye bûte. Bûte dibîte. Yani ew hewldanê min bi xwe gelekê hatîn serî û gelekê mayîn jî hêşta. Yani hewldan jiyan e. Ev divêt mirov ne rastî. Bû nimûne ev film sazane çêbûye. Ez û tu niket rênçnet axivîn. Ev delîveyeke ku ev meselê online ev live çêbûne. Bû gelek tişta. Xerabiya xwe jî hene. Layekî hindek tên û hindek live çê dikin û ne ji hejîne lê belê wan dît bin xelkek pê vet wastî tu çî têlîdin. Em çi bikeyn? Herdem min gotiye yanî tu neşêyî gazinê ji ba û baranê bikey. Bes tu gazinê ji cilê xwe bike ka tu çi dikeye ber xwe. Ka em kî ne live me kî ye filmê me dê çawa nîşa deyn ku bi rêyeka herî asan ya sanahî ku xelkê me bi sanahî bişêtin hema tu bila xwe lê det filmê xwe hilbijêrît û parekê gelekê kêm mangane bidetin wê gavê em xelkîn em gelîn em miletîn pare jî kom bît filmê baş jî pê têne çêkirin çunku me şerîkat nînin yê belavkirinê yanî ew du jinên Fransî film ser jinên Kurd çêkirin êk bi navê Kiçên Rojê êk bi navê Xwişkanî Çek eger min çêkirban helbet do gelek baştir tu wê civakê gehem. Bes wekî film neçiyan baştir çêkem çunku min çi şerîke dewlet pişta min nebûn wekî el pişta wan heyîn. Heval me min dokumentek destê min dabû ser Rojava pey çend sala hevala min ji Hewlêrê gotî em harîkarîn em çêkîn min got dokument film dê çêkên bi navê Kiçên Rojê. Sal çûn û me çê nekir em neşên derbas bûn helbet em ser me şer e. Em gele lûma xwe nekin wekû milet wekû sînemakar wekû hunermend rastî jî yanî şer ser me heye. Piştî hingê raport dît ku jinek filmekî dê çêketin bi navê Kiçên Rojê. Telefona min kê gotî ez bigirîm an bikenim ez nizanim. Min got bo gotî filma me min gotî ne ya me ye. Ya me dokument bû ya wê filmeke çêrokî ye. Û ew dewletekî pişta wê ye. Û ew Fransî ye û ew dê belav ke. Ew baştir e. Ya me kudê em şeyin an ne tiştê bû da têhna xwe şikênîn. Da wê rastiyê dokumenterî nîşa deyn. Ema ew ê ew. Ekseriyet ew peyda diket, ew pereyê ew peyda diket, ew belavkirina ew belav diket. Dewleteke ji mêje dewleta Fransa ya bi hêza û piştevana sînema û hunerê ye. Em ê feqîr ez û tu dît hatîne me nezanîn dê kamerayekê ji kî ve peyda keyn, kameramenekê baş çawa derbas bîn sinorî. Êdî mirov gileyiya gelek xwe neket. Lê belê hindek hewldan me yê dikirîn ku bi rastî bi rastî Dilşad can xewn bûn ber min bûyîne rastî. Rastî yanî. Yanî filmekî di bajarê xwe de çêke hemî kamera, montaj, muzîk hemî ji navxweyî bîtin. Û ji hinde parçeyê dî Kurdistanê tenê ekter bên û wê strana ku salan e guhê min de serê min de bikeme film. Ne filmekê Hollywoodî û xelata dibe cîhanê lê belê filmekê Kurdî ye ji me ye û bo me ye. Bila nebî te reklam vê dîmahiyê min daye war ku du cara nîşa bidem bo du car nîşadanê helbet xweş e. Xelkê dûkê tê de nevêt bibînin. Gotî şejiye ku xelkê hewa xelkê me bibînîtin hîn nîşa biden. Êdî hewldanên me hene çîn daima me ya televîzyona axiftî heldem me me hewlê dayîn me çend hevala ku navbeyna wezareta rewşenbîrî û televîzyona pirek hebîtin ji ber ku ew pencerka rewşenbîrkirina xelkê ye. Nabîtin wezareta rewşenbîrî bibîte çêkirina filma. Lazim e tenê rênîşander bîtin, harîkar bîtin, dewra veken û înstûa çêken û bes wekî dî bit şerîkat hebin, helbet şerîkat bêt hebin. Lê ew ji xwe re bûne şerîke, nadene televîzyona bi hezaran kurte filmê ciwanê teyîn. Ev fîstevalê biçîkê çêbûy nav Herêma Kurdistanê û parçeyên dî, kurte film aşiqên sînemayê Keç û kura tiştê gelekê ciwanê çêkirî. Nayne mîna tarda de nayne nîşadan. Yanî vêtin televîzyoneka me jî hebîtiya bes sînema kurdî. Ya ka wan filma nîşa xelkê biden. Rastî vê dibe bibîtin. Êdî hewldanên me hene. Eger televîzyon nebîtin êdî riya esmanî riya înternetê wekî Netflixê belkî Netflix weke futbolê ye ew jî bê dewlet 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 kontrakta girê dat. Me gelek peywendî kir. Hevalên me gelek peywendî kir, gelek çîrokê canê heyîn û ekteyên me hazirin û her çi hazir e ku em şên kontrakt gel wan girêdin, gel dewleta girêdin. Yanî bo nimûne gel Elmanya girêdin, ew ê bi Elmanî tekstê bû binivîsin. Şirîkatî ye, meseleke bazar e. Êdî ser Kurdûy me gelek hewldan kirin, şertê gelekê mezin ser me hebûn ku ew şerte ji milê me nayên. Lê em hewldanê dikin em xwe ya xwe çêkin. Okey em em nadeyîne wana, em ê ya xwe çêkin. Biyanî û Kurd bila berê xwe dene filmê me. Hemiya ji xwe îngilîzî xelk vê gavê dizanin. Hemî filmê me tekstê îngilîzî ye hey. Bi sedan filmên me yên ciwanê te heyîn, bi sedan. Çend dehan filmên me xelat birine li cîhanê, li cihên mezin, bilind. Hema maya ku em ev axiftina ev rûkê em ser diaxivîn, ew e ku em rêkekê bibînîn, platforma xwe çêkên li esmana, filmên xwe bi şerîka xwe li esmana çêkên da êdî ne sinûr bêne girtin me, ne jî televizyon bêjin wila em reklama filmê te nakên an jî behsê filma te nakên. Meselen bo nimûne. Ev gelek giring e. Gelek giring e ser vê kar vê kirin bi nerîna min. Yanî ev hemû xebatên takane û viyalî û viyalî ew ê tu karîgeriyekê ne li ser civaka me bidin çêkirin, ne veguherînekê çêbikin, ne jî wê karibin ku dengê me bigihînin cîhanê. Lewma ez bi girîngî dizanim ku aborî kesên ku xwedî aborî aboriya wan bilind heye li Kurdistanê bifikirin divê de ka em ê çawa bawer ke carna aborî ji jê re nabe yanî çend grûpek kes xebatê ku vê xebatê bikin wek te behs kirî yanî networkekê çê bikin li ser internetê karin ku van hemû filmên kurdî heyî kom bikin li ser û ê nuh jî wê rê bide ku ê nuh jî derkevin pêş û xebatekî filmsaziyê bihêz jî derkeve ortê wê civakê bilivîne. Lewma em giring dibînin ku yani nerîna xwe de ez giring dibînim ku xebat ser vê bê kirin. Çend xebat tê kirin heta niha li gor min nebihîstiye yanî kesekî xwe da ber vî karî û birêxistin kirî. Haya me jê tune ye Viyan Xan. Yanî tu behsa gelek filma dike ez jî dizanim. Em dişopînin em dibihîstin di exbara din. Lê em nabînin yanî em hez dikin bibînin em nikarin bibînin. Hîç filmekî kurdî bi dest me nakeve. Ku em bişopînin kesên hebin bixwazin rexne bigirin li ser bixwazin mifayê jê wergirin yanî ne li holê tune ye wek te behs kir. Îcar bi giringî divê ku mere di hemû. civakên xwe de, di hemû civatên xwe de ku em rûdinên, em behsa vê bikin û hinek aliyan handan bikin ku vî karî bikin. Ez girîngiyekî gelek mezin didê me. Gelek gelek girîng e helbet ji ber hindê em tiştekî dî bêjît yanî ser mesela jinê hebûna jinê. Helbet bi dîtina min wextê jin bêt meydanê wekî nivêser û wekî derhêner pitir bû ekteriyê jî jinê dîtên. Cisaretek dî bû çêdibît. Ev rûkiya ez çûm min porê xwe çêkir cîrana me. Min gotî kada ez hinek pirçê xwe rast bikem. Kiçekî li wêrê bû min qet bawer nedikir zewiciye şî kiriye. Gelek genc û gelek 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 ciwan û gelek zîrek diyar bû. Gotî ez werzişê dikem û mobayla xwe îna derî gote min berê xwe dê min çend tabloyê çêkirîn. Hunermend e. Min jî gotê aferîn bû te pêşiya te vekirî be û tu du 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 gotî çar zarokê min hene. Bravo. Gotî wextê min nîne ji ber ku ez gelek hez dikim hunerê bikim, ez hez dikim me sînemayê de lê mirovê min nahêlin. Min gotê proje herî mezin dayikayetî ye, tu dayikî carê. Te çar mirovê çêkirî. Çar mirovê înayne dinyayê gereke aza bin. Gereke hez xwe bikin. Gereke dayika wan hez xwe bike da ew jî hez xwe bikin. Û hêdî hêdî tu neşê hemî tişta carekê bikî. Yanî tablo çêkî û muzîkê lê dey û bêy sînemayê jî da. Û her zîka tu ya dibêjî yanî arîşa min ya eşîrgerî ye û binemala me nahêlin. Tu dizanî ku nahêlin temam bes têlin tu tablo çêkey pêşengeha xwe vekey. Bo pêşengehê em ê peywendiya çêkîn. Were ez tu filanî niyasî ne, filan kesî niyasî ne. Vî bajarî de kiçkeke kurkeke bûne ew jî çê dikin tablo ne em nanasim. Ê ev ê filanê dî jî jin û mêrê tê ku dûne filan cî gotî ez nanasim me peywendî çêkirin. Wisa ye vê mirov xebatê biket û xweş e ew xebata tu zanî. Baş e neyê sînemayê de mala xwe xirab neke tu dayikî yanî. Lê belê pêşangeha xwe veke. Peywendiyê çêyeke digel ê dî ê tabloyan çê dikin. Ê hunerê diyê destî dikin. Êdî wisa ye yanî ez hizir dikem ku em jin yanî gelek gelek zîrekîn, gelek jêhatî ne eger çîne di wara de yanî civaka me dê bêjî gelek cara diaxivin dibêjin nîva civakê ye jin pa madem te jin nehêla karekî da bû nimûne sînemayê da ê ma te ew karê dî seqet kir yanî te nîvek jê bir te nîvek hêla ê mirovekî nîvekê bi kerekî ma çawa ne mirovek seqet e yanî bi rastî gel rêzê min bû hemî seqeta helbet. Tu zanî ser wê babetê yanî mezel rola sînema gelekî giring e wekî her hemû hunerên din e ji bo ku kar li ser ev aliyên adet û teqalîd meselên berbendên eşîretgerî her wiha ol ku gelek karîgeriyê xwe li ser civaka me çêkirinin û civaka me bin barê wê de ketiye bawer ke û taybet jin gelekî mixabin zehmetiyên mezin dibînin û zanin rojane jin li Kurdistanê tên qetilkirin bi navê şerefê namûsê. Her wiha jin nikarin derkevin nav hem bikevin nav hemû kara de xwe temsîl bikin tê de wekî dilê wan dixwaze ji ber van pirsgirêkên heyî di civaka me de. Sînema dê kar li ser van bike, ser van aliyan bike û bigihê beşekî mezin ji civakê. Wê gelek guhertina çêbike, hêdî hêdî wê civak aşna bibe bi sînema kurdî. Binerin em bibînin ku ev museselatên yanî rêzefilmên ku tirkî nin yan farisî nin ku niha di nav televîzyonê me de gelekî rewaca wê heye û tên wergerandin ji hemû diyalektên kurdî re wek min ku hem em ser televîzyona dibînin ku hem kurmancî hem jî soranî kurd lê gudar dikin li wan rêzefilman gudar dikin û naxwazin yek xelek ji destê wan biçe. Heger bi cidî rêzefilmên me û her wisa filmên kurdî derbikevin û televîzyonên kurdî bikirin wek çawa ku li welatên din ê li Ewropa em dibînin ku her dewletek televîzyona wê resmî heye. Gelek ew filmên wetaqî, filmên ên yanî belgefilman, her wisa filmên dinê dikirin ji fîlmsazan. Dihêle ku ev ya hem kesên ku vî karî dikin bazara wan çêdibe, hem ji aliyekî dibe ku tê yanî pê zengîn dikin televîzyonên xwe. Ev adeta li cem televîzyonê me jî derbikeve li Kurdistanê wê gelekî giring bi wê rewac çêbibe ji bo fîlma ku carê kare bigihên bînerê xwe. Wê demê milet aşna dibe, aşna dibe bi vê hunera giring ku ji nav dilê civaka me derdikeve û ji bo wê vedigere. Pirsgirêkên wê bi awayekî cidî çareser dike. Em bêjin ku ew xema ku ser jinê heye ku jin nikare xwe temsîl bike di hemû warî de wê jin gav bavêje hêdî hêdî. Take nivîskarên xwe derkevin bi xwe karibin dozê xwe bînin ser ziman elbeta wê bi şeklekî hîna baştir ji zilaman bînin ser ziman. Ez di wê baweriyê de me. Derhênerên jin wê baştir li dozên jin bigerin. Ez bi xwe ez bi xwe ne yek ji wana me ku ez bêjim ku sînema jin. Na. Ez bi wê re me ku ez dibêjim pêgeha jinê di hundirê sînema kurdî de bê li pêşxistin giringtir e ji bo me ku em tenê bi awayekî femînîstî teng bêjin ku em sînema jin dixwazin. Weta em bêjin sînema jin tenê mana xwe divê ku ê ku dinivîsînin jin bin, ê ku derhênerên jin bin û kameravan û her wisa ê ku fînanse dikin wê çaxê fînansmanên jin jî kêm in li Kurdistanê. Yanî mana xwe em bi awayekî teng li meselê mêze dikin. Em dibêjin bila sînema kurdî li pêş keve, her wisa bila pêgeha jina di nav sînema de bihêz bibe, çawa bi tevlêbûna wê rê jê rê ji xwe re bibîne jin. Yanî mêzekin ge jin nikaribe cesaret bike bê rol bibîne di hundirê film de wê çawa film li Kurdistanê li pêş kevin. Û ya herî esas ew e ku bê şerm jin karibin rol bibînin. Mêzekin li sînema Misrî çima li pêş ket û qasî? Ji ber ku rê ji jina re bi her awayî hat vekirin ku rola xwe tê de bibînin. Bi hezara film. Niha hemû televîzyonên dewletên erebî li ser filmên û rêzefilmên ên Misriya jiyan dikin. Heta roja îro. Rast e jinên Misrî heta wê derecê ku em razî nînin ji rola wê yanî gelek cara hatiye bikar anîn, hatiye yanî hatiye firotin wekî kala wekî sil'a hatiye bikar anîn bes ji bo ku laşê wê derxînin ortê ji bo ku ê ku dibîne kêfxweş bibe jin laşê jin derxistinin lê jin pasîf e û zilam tim ê ku li pêş e zilam ê ku aktîv hatiye diyarkirin xweşî dîtiye ji laşê jinê ne bi qasî ku ka çi qasî jin bi awayekî durist ciyê xwe di film de girtiye û hemû aliyên ku jin muanata xwe tê de heye em bêjin ku zehmetiya tê de dibînin di hundirê civakê de neanîne ser ziman gelek cara lê em dibînin ku gelek akterên bihêz li Misir derketinin ê jin ku bi rastî rola wan gelek giring bûye di sînema Misirî de wek nimûne. Erê bes tiştekî heye. Em ji kun in, li kun in ji vê meselê. Di nav Kurda de em behsê wê dikin bi were ku min birî te. Em dibînin ku civaka me amade ye. Civaka me gelek jinên bihêz tê de henin ku em wan amade bikin ji bo vî karî tevlê bikene. Lê em dibînin ku tirsekî gelekî mezin jî heye ji alî ke de me çawa vê tirsê bidin şikandinê. Di riya ku em milet aşna bikin ku ne ecêb e ku jin bi hemû awayî rol bibîne. Xwe temsîl bike di wir de. Bê tirs xwe temsîl bike. Yanî em li wê digerin. Bes te behsa Misrê kir. Wekî em agedar û helbet em gencatiya xwe tenê zincîreyê Misrî bûn me berê xwe dê. Di riya wê re ez fêrî erebiyê jî bûm helbet. Hunerê û ji ça çendîn welatên erebî ê ku hunermend ba jin ban mêr ban qesta wê lê dikir. Yanî ne ku miletê wê amade bû gelek ha. Yanî kiçên wan jî hez dikir bi wan nebû beşdar bin, gelek kêm bûn û ew ê beşdar jî dibûn gelek qurbaniyê mezin dida. Û ewa ji Sûriyê û Libnanê jî diçû Misrê qurbanî dan wekî Eyşe Şan çawa ji Bakur hate Başûr û qurbaniyê mezin dan ji bo ku bişê strana xwe bêjîtin helbet. Êdî ez bi xwe geşbînim. Ez geşbînim. Demê me kurt e. Hêşta em dê axivîn. Delîvên bên de em dê axivîn. Ser rolê jinê û pêgehê wê û bo hêzkirina sînemayê, bo hêzkirina civakê, hêzkirina yanî em dê çi bêjîn ku em rabîn bê lûmekeyên bêjîn kiçik newêrît an jî malbat nahêlît kiçik an jin bête sînemayê de. Axir em pêdivî kesayetiyeka bihêzîn. Em pêdivî şikandina tirsê û şermê ne. Ew bû gelek bi warê dî de yanî em pêdivî ne mamostayek bi qenaet zarokan neêşînît ne ku bi biryar û yasa li ser serî vêtin fêr bibîtin vêtin em fêrî sînemayê bîn em fêrî kirîna biliyetê sînemayê bîn em heta ku em xwe tê de bibînîn û heta em bihêlîn êdî babetê me gelek gelek xweş e. Eger te tiştekê dîmayiyê hebî tu bêjî mêvana me ya ezîz û xweş tibî Dilşa. Ya ez gelekî spasiya we dikim ji bo vê mêvandariya xweş û ji bo vê guftugoya xweş. Ez hêvî dikim ku berdewam bin ev zincîreyên xebatê we yê ku filmsazan bi rastî ez bi girîngî temaşe dikim lê bi hêviya serkeftina sînema kurdî û geşkirina wê bi hêviya bihêzkirina pêgeha jina kurd di nav sînema kurdî de û em hemî xwe li dora vê ronakiyê kom bikin, bikin xelek, bi cidî kar li ser wê bikin. Ez wê hêviya dibînim îro û ez serkeftinê dixwazim ji bo xebata we tevayî. Spas ji bo. Gelek spas helbet pêwîstiyê me gelek gelek însanên rewşenbîr û nivîskarên wek we heye û hezêkerên sînemayê û xemxorên sînemayê. Pêşniyara te jî deme hevala Sileymaniyê. Şîna Sûriyê de bila Kurd yod bît. Bir her yod pê ve nebîtin. Mo biçê Hollywood e, mo biçê Hollywood pê vekeyn. Bû nimûne. Dîsa peywendiya me hebî tu êk ji mey bû navê platforma me ka dê çi bîtin em li esmana em şerîka xwe çêkeyn. Em gelekê li ser xetê pitre ji salekê û em bi hêvî ne ku em ê çêkîn yani viya em çêkîn lê belê çawa û çawa ne gencê me fêr bûne kiç û kurê me fêr bûne fêrî teknîkê bûne fêr bûne sayta çêken bi çi rê gele rêkê teyn bi çi rê em ê pirsîn û em ê peywendiyê bi derhênera dikeyn û filma peyda dikeyn. Gelek canan gelek ji wan û hêviya serkeftinê ji we re dixwazim bi rastî. Û piştevaniya te bo me gelek gelek muhîm e. Jineka pêşketî û rewşenbîr û nivîskar helbet sînema pêdivî te ye. Gelek pêdivî însanê wek te ye. Dixwast keyn hêj ta hevalên wek te bên gel me. Wê heviye ez yanî wê baweriyê de min ku demê pêş de em ê karibin kariyekî baş bikin wekî nivîskar û wekî kesên derhêner wekî we û yanî tiştekî baş derkeve ortê. Ez di wê we baweriyê de me ku em ê bi hevdû re hevkar bibin û wê tiştên xweş derkeve ortê. Ez wekî Kurdek baxivim ji bilî ku jin im an jî filmsaz im. Xebata me ya azadiyê bi hemî renga berdewam e. Filmsazî û sînema jî beşeke ji wê. Û berxwedan jiyan e. Û spas bû te. Spas bû hemî hevala. Spas bû yê ku em dîtîn û guhê xwe daye me. Sînema xwedîka gelan e, sînema bû Kurd şoreş û hebûn e. Spas bû Dilşa Yûsif, nivîskar û rewşenbîr û sînema heza Kurdî ku gel me amade wî ev şev e. Spas bû hemî hevalên filmsazan. Spas. Şev baş. Şev baş.